Sibe dayê hêşta tarî berî roj bê tevî warî, berî hêlîn vala bibin, berî pala hişyar bibin, min û sêdarê ji van e. Sibe dayê kevr û tiraş û befr û xîn, Ew dilbera bina torîn dê destoyê mi werînî dê firîn çîne esmana. Hemî çiya, hemî derya ser evraz dê destêd xwe bo me ragirin, gazî mekin. Dê hey nexar, roj û buhar, tavyeka barana pîroz bo çend mêrgêd napal û makirîne qêr, hêlayn beyar. Sibe dayê pêlava min ji taca mîrî bilindtir e. Daweta min ji hemî govenda xweştir e. Bejn û bala min ji buharê bi xemiltir e. Ev ca çawa dê key girî? Sîngê xwe yê teme derya dê vequtî, pirça xwe ya wekî befrê dê veçirî. Ne dayê ne, nekeyî, nekeyî, cil û bergê xwe reş bikeyî, dergehê kolkê me yê xweş bo xem û nîhara vekeyî. Sibe dayê, xanî dê serkê zavay bo min bêjît û. Heke em berê xwe bideynê, ev e 47 sal derbas bûn ser şoreşa Gulanê. Ji 47 sala de gele neslên niyê tatîn. Giring e ku hindekê ku wî serdemî de jiyayne behs bikin û serborê xwe yê di jiyanê bigehîne wî neslênî ku bizanitin miletê wî çi qonax de derbas bûye, çi bi serî hatiye. Li cel vêrê min behsa dewrê helbestê kir. Şi'r di wî serdemî de ku çenda karîger bûye, şi'rê çi kiriye bo bilindkirina hîviyên xelkî, bo bilindkirina moralê wan a, bo bilindkirina hestê netewayetî û em ser pirsa Êzidiya jî axiftîn, ser toleransê û pêkve jiyanê. Min têbîniyê gelek baş ji hevala wergirtin û ev semînere, ev çalakiyê hemî gava digirin. Çi buhar e? Ger buhar bî çi hewar e? Çi şînî ye û çi zêmar e? Binefş û nêrgis çirmisîn ka buharvan lê nepirsîn. Perî û zerî şiwarî dizîn ka buharvan lê nepirsîn. Gerdenê dilaw dixilfa sêdarê de rizîn ka buharvan lê nepirsîn. Buharvan û buhar nîne. Me ya dîtî buhar şîn e, ne ya sor e tijî xîn e. Bi xwe divê mirov bêt qonaxê yanî qonax bi qonaxê bizanitin her qonaxekê dê çi xebat û xizmet ketin. Li ser demekî îhtîmala şorişa bîr hatina şorişa Gulanê ye ku di wî serdemî de meselan xebat û berxwedan bi tivengê û bi şorişê û pêşmergatiyê û berevanê dihate kirin û vê gavê şêwazê xebat û uslûbê wê hatiye guhartin. Niha serdemekî nû ye, xebateka nû ye. Ekîd meselê semînara û yê workshopa û yê zanistî û akademî û Ew xebat û berxwedan û têkoşana li serdemê şoreşê hatiye kirin ku wê serborê wê tecrûbê nîşa nifşê nî, nîşa gencê nî bidin, ev e giringiya xwe ye heye. Bi dîtina min bîreweriya şoreşa Gulanê gelek di vê qonaxê de ye hestiyar e ku em bo gencê xwe ev ê piştî serhildanê ku vê gavê temenê 33 saliyê de ye ku em bo şilove bikeyn şoreşê çi kewdan de çêbû. Hingî kewdanê di Kurdistanê ser çi ast bûn, yanî ew nexweşiya piştî şoreşa Eylûlê çêbûyî, ew omêda hosaya mezin di dilê miletê Kurd de bi yekcarî vemiriyayî, çawa gencê di wî serdemî careke dî ev çirîska şoreşê helkireve. Û eger bên berê xwe bideyînê dîbînîn wan sala de ku hozanên wî bûne egera wê çendê dehan belkû sedan gencên me yên xûngerm yên welatê me ku Çûne nav rêzên şoreşê piştî ku hozanên mîna Mueyîd Teyîb kar tê kirin li sert kirin.